اوجي رولا دولتي لس نورمال تهري ناف قانون ياجي زاغونا شهروانيه بنيري شهرداريه بنيري دويد ما في وان هي بالزمان بحمي زماني نكو كرديتني بحمي زماني باخچه زاروكا وکن دبستانا وکن کولجا وکن زانکویا وکن کورسا بدن زام چپکن مخابن جروجا كو ايما هاتنا سر تنا سر او كي شهروانيه حتى انها تشتكي وسا تحولك واني وسا تشنبيه يعني جبوج بركز كسي نخابينه برا هرنا زاغونا او كي شهروانيه بنيرن كاش قسم ما في وان هال سيرفيس زماني يعني تو بروبلمك تنا ازانو كل ديار فكري مرفكي بتاني بسري خا مكتبك كردي فكريه كراشك كردي فكريه كردي تركيا حتى انا ابغى 10 سال درس ده 12 سال الوي فكريه للبلديه يعني شهرواني يعني سروكي وان نظام تشيوان تشتي وصلنا كرنا يعني ايه كل سرنا بكردا تنوي بكاري نكرنا tam aksi kari Türkiye kırna kari devlet kırna yani. باش كيك ميرزا الم انكا فكر عليه كيك سيدا بيج ومجبير كر كيك سيدا تشرد بيج روجا زمان زكماكي يه جيهان يرو روجكي جرينجا او gelek جارا ام بين جناب تا وقت برنامه لدار دخه امراسي رخنين توجي دبن چما چارپل مدیا به ترکی برنامه لدار دخه او رخنين وان بگومان هر کس لگوری خود نرخینه لی یک برنامه کیه او جی برنامه تیه به ترکیه ایرو مددی وای توجی لبره الان فکر و رامانی تا گداری بکن تو چه فکره؟ بری دستپیکی از روژا زمان زکمکی پیروز دکم تماشای منیم ما گلی کردستانیان پیروز دکم نکا انگلیزی ایدیوم کیه دبیجه lost cause کردیا وی حق دستچویی yani حق تهیه لی ام چه بکن ادی جدستی تده چویه جدستی ته تشکی نامینه تشکی نمایه جدستی ته تشکی نمایه نمایه yani mesela pıskreke zamanı Kürdi atiye ve merhaleye yani ne tane embejin politikayen asimilasyona devleti asimilasyon politika devleti ev dimeşe set sale dimeşe le ev 25 sala davinde buraya teknoloji buraya guhertina sosyolojiya Kurdanji edi daha ek bu daha green bu daha tahrikkar bu gele em Serbiya sekrin Serbiya bu fikrin em karınçı bakın jibovi ev kampanya imzayı jibo zaman rasti merhale ki pir giringe jibo me Kurdan naha 25 milyon Kurdene Kürdistan jixu bu hişmendiya neteveyi parça buye hela embejin Adıyaman'u Malatya'u Erzincan'u Erzurum'u Elaziz'e evke devleti, tohmete devleti bu aliye hişmendi parça buye u zaman jî edi bu evke tamamı Türkiye buye bajarın Kurdan bu tamamı Türkiye beyben bajarı evke vek Diyarbakır Van hela Batmani hela Merdini
Kurdî dipeyvin ela eqerî Kurdî hînmaye yani Kurdî hatiye ser sînorên evkê ser sînorên Kurdistana Bakur tu wî dibînî yani xeteriyek mezin talukayek mezin heye gele ji bo wî ev kampanya giring e yani meşandina kampanya giring e evê ji me re risim bide yani rismê me bide rismê xurtbûyîna tevgerê Kurd xurtbûyîna evekî dixwazin ziman bibe evkê perwerdeyî û resmî evê risim bide me ji ku hêzên nasname hêzên neteweyî bi evke bi krîz derxistinê xwe bi potansiyala krîz derxistinê xwe ek dike xwe xurt dike evê ek yani em bêjin rastî bi milyonê zêdetir karibin îmza top bikin ev hem ji bo bingeha hêzên Kurdistanî ek dike xurtir dike û hem jî tu karî bi vîya bişolî ser vîya bişolînî ji bo wî ev kampanya ji min re pir giring tê yani pir herçendî li Başûrê Kurdistanê Nemir Mala Mustafa pêşengiya wî hat ekin Partiya Demokratîk Kurdistan ew tesîra wê li parçê hemû Kurdistanê yani her çar parçeyê Kurdistanê bû hêvî bû raman bû yani xiyalê hemû yên Kurdperwera bûn di vê demê de ji ber vê sedemê şoreşa îlonê şoreşa gulanê li Başûrê Kurdistanê ji nûva vejîna bizava Kurd e غیرata Kurd e berxwedana Kurd e eger Kurd îro behsa hinek tişta dikin li Başûrê Kurdistanê dikin dibe şoreşa îlonê bînin ber çavê xwe şoreşa îlonê ne bana ev roja yek şê nedibû wezî bi hikmet wan pêşmergê qehreman û serokatiya Mala Mustafayê Nemir her dem û îro jî bi rûmet bibîrtînim. Belê gelek spas kek nihayet eger dixwazî divî warî da tiştek bêjî eger ne em ê derbasî ew ê dinê bin êlona dîsa belê em dikarin derbas bibin ez yek tişt tenê bi rastî jî şoreşa îlonê rûmeta milletê Kurd e yani ne tenê li Başûrê Kurdistanê li hemû perçên Kurd li hemû dinê rûmetê milletê Kurd e û em bi wî şoreşê îlon serbilindin yani naxwazim zêde jî ew bikin. Belê gelek spas em werin 11 êlona 2001 ku bû sebebê guherîna siyaseta welatên Başûr ku dibêjin Ewropa, Amerîka û hemî derên din ku di 11 êlona 2001 da bi du balefiran li du xaniyên bazirganiyê li Amerîka da û eva jî ji aliyê El-Qaide ba ku bixwe wî qebûl kirî girte ser xwe piştî wî siyaseta دوی اوکی دا نزدیک 3000 کسی 2700 2600 چند کس جان خوش دستان به هزاران کس بریندار بون و هر وسا لی او بو سبب گوهرینا سیاست اوروپا لهمبر ولاتن بجن شرقی یا ولاتن مسلمان و ای پاشکتی دوی دا او بو سبب که افغانستان کنها کتیا روژه 20 سال شر ویچی بو پشتی 20 سالی دف جهات بردن و پشتی 10 سالی سروکی القاعده دیسا لافغانستان
Bin Laden hate kuştin dîsa bi operasyona Amerikayê ve û piştî wî 3 sal piştî wî 2 sal jî piştî wî devleta Saddam hate rûxandin werhasîl siyaseta derva li ser rojhilat hate guhertin êca di vî warî de elbet meriv dikare gelek tişt bêje meriv dikare gelek tişt bêje ku ava mijarekî bi rastî taybetî ye ku meriv li ser wî ava çend roj e millet dinivîsîne û dixwîne û nizam çi dike lê bi kurtayê me got em wî jî behsa wî jî bikin ku bûyerekî bûye di wî 11 Êlonê da û tiştekî wiha bûye eger hûn bixwazin du gotin li ser bikin ji xwe bike eger ne em ê derbas bin ez du gotin zêde ne Hamera dikare ew bêje evê dixwazin destnîşan bikin Emerîkê tu cara darvekî wisa di welatê xwe de di hundira nexwaribû. Ew cara yekemîn bû zafiyeta yên welatên Emerîkî yên yekgirtê di dilê xwe da di New Yorkê da bi di balaferê sivîl lêdan dor 3000 heb însan di vê derê kuştin tevê yên Pentagonîk û Pentagonê ji herîşê Pentagon zê herîşê wê evê bû çünkü çar tiyare çar balafer revandine biçar dûr li xulayê xistin Pentagonê xistin bêdinê jî rêviyê balaferê müdaxale kirin di vê teşkalê de balafer ket derinden ketim xelas bû. Tabi ew aslê xwe yên ew mühim ev e guhartina siyaseta Emerîkî û pê bûyîra şirîkî wî yên Rojavayê Ewropayê jî guhartina wan e esasî çê bû yên hamle yekemîn Iraq bû dawiya wî jî em bêjin derfetekê ji bo Kurda derket bê me re wê dîsa destnîşan bikin di wê derfetê de Kurd statûyekî girtin ew bi xwe hazir bikin wekî dinê partnerekî bike ji bo wan bibe kesekî tune bû yên nokta sêyemîn jî Selefî di wê demeşûn da ew herêşê wanekî yani bi rastî herêşkê gelek xurt bû di wê demeşûn da nedikarîbû carekî dinê ji Rojavayê Ewropa û Amerîka jî carekî dinê bi wê şêweyê herêşkî dinê pêk bînin ez bawer dikim ew jî bo parastina yên paşarojê yên Ewropê jî yê Amerîka jî gelek tiştekî mîn be gere mere kirale ser gelek tiştek gengişî bike lê wekî te got tenekî et tiştê destnîşan kir ew ê guhartina yên esasî siyaseta yê Emerîkî ê Rojavayê Ewropayê bû li rojhilata navîn bû Iraqşê dinê jî welatê dinê jî Erebê dinê jî girê dayî wê tiştê bû û Taliban jî li evê nebûn li Efxanîstan nebû li Pakistanê hatî kuştin li bajarekî Pakistanê bû operasyona 2000 evê de yani 10 sal paş wê hate kuştin lê wana jî bi xwe hemû encamê yê Emerîkî bi xwe wan bi xwe perwerde kirin. Spas. Belê. Kek ne hatu dixwazî di vî warî da tiştek bêjî? Ya jî dîtinê te bigire? Belê ev êriş êrişa 11 ne tenê li hember Amerîkayê bû ev êriş li hember hemû însaniyetê bû ji xwe diyar jî bû ev êriş şûn da wek Kekbaran jî got siyaset li siyasetê hat guherandin yani êdî jiyana Ewropaliya jiyana Amerîkaya tesîrekî pir mezin kir siyasetên jatperest Avrupayê pir zêde bû partiyên li Avrupayê ku 1000-2000 ray digirtin piştê wan bûyera êdî partiyên yekemîn duyemîn sêyemîn yani ev tişme li Swêdê li Danimarkayê li Norveçê li piraniya Avrupayê me dît pir ew bûn yani tevgera rasîsta bihêz bû ev jî tesîra wan êrişa bû tesîra hebûna Daişê bû tesîra hebûna izmê bû yani her tişt yani bi tiştê nûh tîne lê ev tişt bi rastî jî êrişa 11 Îlonê tiştekî ku merî dipa nebû
لێ مخابن بوو و بوو سەدەما 3000 ئینسانن بێسوچ هاتن کوشتن و gelek tahribat lê ji aliyê me siyasetê a Kurda heta li Kurdistanê tiştên başî çêbûn piştê wê biyarê terör ev tişt ew e yani me berê digot ya diyalektik e mesîr li hev dike lê tiştekî ku êrişekî terorîstîk ku çêbû divê hemû însaniyet bi hev re yek dest yek deng li hember wî tiştê raweste û wî êrişa taybetî lonê rûreş bike. Dizanin ku nijadperestî û dijminahiya biyaniyan li hemû welata aletekî ye perçeyekî ye ji bo dizaynkirina siyasetê û civakê. Ev tişt li hemû devera dibe. Li Almanyê em li Almanyê dijî tu zanî li vê derê yani not ez min gelek nêzik jiyan notu dudiya da piştê wî yani pêlekî mezin heye dijminahiya ew ê dijminahiya biyaniya nanê me dixwin nanê me ji me diravînin falan bêvan tu biçî Belçîka tu bizetkî tamîlî mamîlî dibin dijmin ya ji cîkî welatekî din wisa Tirkiyeyê de ji bo êrîşkarî û dizaynkirina siyasî û civakî du faktorên esasî têne bikaranîn yek jî dijminahiya miletê Kurd yani ev ji xwe ji damezrandina vê dewletê vir de yani em ê belkî behsa wî bikin yani Ümit Zîlelî kingê dewleta Tirk serê wî êşiyaye xetay mesele çêbûye nizam çi çêbûye Kurdan xenet li wan kiriye yani anha jî îro jî wisa ye yani eger zehmetiyên hebin hene eger hinek dixwazin Tirkiye biçûk bikin ji Tirkiye perçe bigirin nizam çi bikin işte Kurd dikin vê îşî dudu niha yekî dî jî li vê meselê li vê îşî zêde bûye yani biyani kîne yek ji Sûrî ne Afxanî ne evên ku kîtlewî û li ber çavê xelkê xuya dikin mesela ku îro dijminahiya Sûriyê têkirin piçek bi pêvejoya rewşa rojhilata navîn û Sûriyê ve jî girêdayî ye yani prosesa Sûriyê ve jî girêdayî ye niha berê Tirkiyeyê de destilata siyasî hêvîdar bûn ku li Sûriyê alîgirê xwe destilatekî yan wan bike şirîk ya jî bibe destilatê bi dest xe lê ev pêk nehat bo wê yekê yani nêzîkî 10 salî Tirkiye di nava vê pêvejoyê da bû yani wan grûbana hemî alîkarî kir û xelkê ku hatin jî wan girt ew xelkê hatin jî sermiyan anîn aslında yani birçî nehatin birçî kim hatin gelekî wan sermiyanê xwe derbasê Tirkiye kirin tikana danî nizam çi kirin filan bêvan ev îro êdî ihtiyaciya Tirkiye destilatê bi vê bi wana nemaye yani rewşekî din peyda bûye vêca ev dijminahî pêra xurt bû bi gor baweriya min du tişta divê meriv zelal bike yani nava xelkê da jî tiştê wisa dikare ew bibe lê rasîzm yan jî nîjadperestî û dijminahiya biyaniyan kengê digê hevdû eger ku hinek dezgehên paşperdê dezgehên ku ji aliyê siyaseta destilatê ve ya jî dewletê ve bêxine nava kar ewana sistematik vê îşî bikin ew çaxinê rewş digore gor qenata min di Tirkiyeyê de
نها اف دزگه کتنه yani gelek çalakın de Konya'yı da şıku guman tüneye. Konya'yı da ev tiştaku çebu bırakesi ticari nave öyle ki efendim du aile husumet navavan da bun sakırına desteki garip jvan ewana دوی işi daji heye u de altın dağı daji heye u yeko cinayetên tiştekî çêdibêje heye. Wextê vê rojê servê mizarê ez mikar kir ez arşîva xwe jî mijûlim rojnameyekî ew ê berdestê bike. Milliyet a roja 12 meha 1999 ez nîşa bidim bila xwendevan jî bibînin di arşîva min da ev resim ya Haluk Kırıcı'ya. Bele. Ya denji ya Çatlı'ya. Çatlı u Kırıcı. Veca Emniyet Müdürü'ye ve çağını Necati Bilican genel müdür. Dibeci ku hatani anha menikar muvan bigrin jiber ku şart müsait nebun. Li anha emtikarın muvan bigrin. Yani anha bir kere devlet evanına nayeniydi. Çünkü emdizanın evana çi cinayet akırın. Yani evana aleti dizayna siyasi bun. Liha emdve seriko zelal bıkın. Yani dve halki khora rastiya bebêjin. Evên ku dijminahiya milleti Kurdikin. Evê ku tuxazin tirsê dizike bixine zikê Kurda û tirsê bixin zikê biyaniya bidin revandin evana ne tenê husumetin yani ji rêzê ne na destê xirêj jî têde hene û ê min li vê derê divê mir şika xwe wek nirxandin bibêje şika min duê derê de ye ku henîk hêz evên ku naxwazin AKP û Erdogan ji nijadperestiya Türk ya Turanî dûr keve vê koalîsyonê ev koalîsyon bi rengekî dawî were bi ergenekonciyan ra her bimînin ortak destê wan mehkûmê wan be eva îşana da bi nêrîna min bi nirxandina min destê wan heye û evana dê nikarbin dest jî nakin ji ber ku şert ana ne müsaîde wekî müdürê asayişa Türkiye sala notunaha dibêje yani şartê anha ji ber ku em bizanin di nava eskera da û di nava hêzê asayişa Tirka da Tirkçiyên Turanî û ergenekoncî gelêkin û biya min van tiştana jî dikin lê para ew ê jî têde heye para ku yani ew xelkê adî ê ku yani normal wexta adî dibêjim ne mena gotinên Bakurê Kurdistanê da yani ê normal ê birçî ê belengaz dibe ku car wekî divê filmê da jî hate gotin işte nanê me dixwin vergî nadin nizam çi nadin ev tiştana jî hene lê esas motivasyona siyasî û civakî ji ciyên tarî tê û Türkiye berbi xirabûnê ve dibin devletekî, civatekî, welatekî wextê ku li wê welatî nijadperestî û dijminahiya biyaniya bilind bibe, xurt bibe û bigihê çerçeve û asta ku civak êrîşkar bibe divê devletê de senedarî çênabe, demokrasî çênabe, mirovayetî tuneye mavê mirovayetî bin pê dibe. Bejdariya xelkê de prosesa dengdanê da li cîb û ciya cuda ye. Tabii li Kurdistanê astê wê bilindtir e xwegihan der 5 û 4 ji sedê. Bes wextî digel ya Iraqê kom dikin tê xware. Dîsa jî li nava Kurdistanê jî da ew tedî bûye du zona ku bin desalatdariya Yekîtîn Nîştîmanî û Goran û wan partiyan e bejdariya wê nizmtir bû ji ciyê ku li
هولیر و دهوک و زاق و وانجیانا آکریوانا اما تاثیر کردی وکو چاوکا برهان بحث کرده و پارتی و آلین که هر لسر به امید کردن خلک ایج دکرن بیزار کردن خلک ایج دکرن چل سر آست عراق چل سر آست کردستان او بو سبب و ملت کمتر به سردنگدانه پاشجی لسر آست گشتی بحث کردستان دکن لسر آست عراق جی براستی و کوچاوکا برهان گوش آلی خدمتگزاری و حکومت عراق نه حکومت کاظمی و یا بری کاظمی و یا برتری ویجی و یا دست پیکا 2005 اگر بجیم پشتی دانانا دستور عراق حتی ویگاوی حکومت نکارن تشتکی پیشکش بکن و نخوازن امجی پیشکش بکن او امبارگو او سزادان کو اخصن سر حریم کردستان دخواستن او نخوازن کارکی بکن چه باشی قبول ندگرن چکو عالی عربان و دهاتن رخ نکرنه چما حکومت حریم کردستان دکاره خدمتگزاری ها بکر چما دکاره جعده و رکوبانا چه بکر چما هون دکاره مدرسه که زانکویه که خستخانه که چکن اما یعنی بنت ناظر کو ما سرپیچی کردیا و ما شاشین یاسایی هنه و ما نظانم هر عراق بریا ام گوداریا عراق ناکنو بنت بان ناوا لاساسا با سکناندن هرما کردستان جوی پیش بچونه بود چون کو ام به چند قناغ پیشوان کتن شوی جانبی حقیقت بشکه کازورا ملت عراق دنگدان بهیوی بون اما از باور دکم یعنی اگر دو دنگدانن به وی آوایی چه ببن و صبن کنترل دا به وان دزگه پیشکفتی یعنی که عینی لحظه دا دخینه و نتیجه ده نه شاشتی چه به هیدی باوری خلقی به حکومت عراق چه بله از باور دکم او هیدو آلین سیاسی عراقی یعنی که حتی ویگاوه دا صلات دا بون وکی هادی عامری و قیس قزعلی و ادن که ملیشای وانجی هنه و پره وانجی هیا و ویگاوه علنا انتبجن ام نتیجه قبول ناک این نتیجه هاتنا ساخته کرنه قلبه که جاره بری ساخته ببو نه به جاره او ناخوازن دا صلاتش دا بین آنها دست بکرینه به خانیشاندانا شوطاندنا هنک تایرا و اول سر جعدان گرتنا ریکان دو ایواری دو کساتین واناین بلند هاتنا کشتن البغداد دیاره که ناخوازن بصاناهی ده نتیجه قبول بکن سر رایوی که همو بزا و حول هنک و به آشتیانه وی بابتی چاره سر بکن بلکه آیت الله سیستانی به ناوی دایان ایران و امریکا بینه بینه ده هر کس حوال فرق بکن اون دوانن چل عراقی ها یعنی یک جه کومکا پوپولیستان لسلیمانی سواری و پیلا نرازی بونا خلکی ببون و مخابنجی لبغداد اوین که ببون اندام پارلمانی لبغداد ببون هما نفرن شیعیان دجی حکومت حریم کردستان هندی سر و اسرار بین ملتی بون همو بلاد کرن دانا سر ماسیان عربا و ببون نفرن وانا یکی دوگو هم اسدین و یکی دوگو سرقبون حنکه و یکی دوگو همه دو معاشا بدن من دولت ندید و هر یکی چی رو که نوصا دوگوتن اما جانبه که وی بو که ملتی براستی ین که حنک به پیروزین بی ملتی دکرن او سزادن یعنی اما بشکی وی بو حقیقت بریا که گوران کوالیسیون دگل یکیتین اجتماعی تک بینه شروع و کارن وی دیگه که چهتر جمعه گوران ناز بکن دوگوتن گوران واسه و اختراع باید خوازه به یکیتی خبراکه راستش دیگه یکیتی جی داد ندا گوران هندی دی کت چونکو اصلا نکاری بو کنترول اندام خواهین پارلمانی بکل پارلمان عراق دا اوان گوداریا سیاست بزاوا گوران ندکل در و ایوان او آواز خالی دادن اما جانبک بو جانبک دیجی به حقیقت او رفتارا حشد شعبی لشنگاله و لدشتا نینوا لکرکوک او پارزگار داسپاندی کرکوکی او هنکی کینا ملت ما بلند کرد اواجی جانبک بو یعنی پکی که دگو وره ام معاش دادین وی خلکی ام عرب خوان دبین سر صندوق دنگ خدا نقدفه اوادش که عجیبه او عجیب نبو براستی او هزک خستپاندینه هزک کویاسایی نینن الویره تنانت نهشتن رکفتن اما یا شنگاله رکفتن حکومت حریم کردستان دیگر حکومت عراق سر شنگار به اجبه که دو ملت شنگار جناب و کمپا به سر بلندی و به حرمت بگرن سر جیان خواه اما شنگار یا هنک کلین واسا یا هنک آوازه که واسا لیددان هنک ازدی فیر ببون دوگو ام کردنین همه هم ازدین او هم گردای کردستان نین نو هنک جاراجی برجوان دا
عرب دا آخفتنه دکرین جانا دا برجوان دا پکیکی دا آخفتنه دکرین اوه جاره شنگالیان سرارای که ممنوع جیبوند نابا شنگال جیدا پرانی خلکی ویدر دنگ خودان بر بجیرن پارتی دموکراتی کردستان و خلک کمپاجی پرانی وان دنگ خودان کاندیدن پارتی دموکراتی کردستان دا دو مساج دان یک شنگار پشککش کردستان گل شنگار کردستانی نه اب جانبه دو او هیزا کو ابرو کال شنگال هي هم حشد الشعبي هم جي بيك كي دو هيز النياصاين دل ملاتي بيلن ملات بقرا سرجانا خويا سيفيل مخا من حكومات العراق براستي شد صلاة وينينا يعني نشان داكو حشد الشعبي ذكره يا ركفتن الحكومات بنتي بك قبولنا كبيك كجيبويا باشا حشد الشعبي الويدري اول جانب باشن ويبونيكو كو ام سبب نوی وقت ما گویی گله نیکو خلق نه سردنگدان اضافه اوین که هاتن گویی مثلا جیان خلقی که به حقیقت که کو معاشوان جیانوان ما او ام ضریبا و دین یعنی که میاد دنگ دران سبب که او کو سرجمه هیزن کردستانی هنه که باوری که باید و ام خلق خواهد تشویق بکن بین بجدار بند رسم کردن چاره نویس آفاد او بریاره بدن کی اینو نراتیوان بکه هر چند که پارتی دموکراتی کردستان دبی جاره دا قازانش کریه لی ام دیساجی که وی بپجرینین که آست بشداریا خلقی دکاری بو گلک زیده تر و باشتر و نتیجه حقیقی تر و راستقینه تر بن از دکم دو بش یعنی هاتنا پاپا و چوینا پاپا هر دو جی بون سبب نقاش مزن و ev nikaşi xuyaya yani herkes niyet xu jî eşkera kir li ser ev meseleye pul yani ser wî jî bisekinin pulên ku em bêjin yani pul çawa yani bi resmî wekî qanûnî nehatine derxistin hunermendên çend niyetpakên hunermendên Kurdistanê xebatek û za dîzaynê çêkirine û pêşkêş kirine و جبر کو پاپا هاتو بو یعنی وکی کیفخوشی یعنی نشان وی بدن یعنی ام کیفخوش بونه و ناتن الوا و پر پاپا جی خو پس نهرم کردستان جیدا بحث وان جی بلکی ام بکن انا هاتنا پاپا جبو ما کردان گرینگ بو یعنی به هاتنا پاپا جی مسئلهین عراقی مسئلهین روجلات ناوین چارەسەر نبونه یعنی پرو پسکری چارەسەر نبونه لی هویک بخره چیکریده yani ev hêvî çiye bi rastî em dizanin tevahiya rojilata navînê şer û pêvçûn hene ev şer carna li ser etnîkî çêdibe carna li ser olî çêdibe carna û li ser mezhebî çêdibe û dewletên serdest desthilatar henin rojilata navîn de û rêxistin hene yani bi henzaran rêxistin henin avana jî wekî desthilatar carna tevdigerin wekî em mînak bidin rêxistina wehşiya Daişê em dizanin ev çend salên dawî de Daîş rêxistina Daişê rojilata navîn de bi taybetî jî bûye belayê serê Kurdan û baweriyên din yani Daîş çawa difikire dibêje em Sunnî ne em Ehlî Beytin em dizanim em çi ne yên ku ji me re ninin hemû ewkin yani dijminên me ye û qetlê wan jî helal e و داعش هریش بر لسوریه هریش بر سر کردان باشور کردستان هریش بر لسر ازیدیان لسر کردان قتلیام مزن کرن و جا یادنجی هریش برن لسر شیعیان لسر وانجی قتلیام چکر و چند ساله کو ایشین کو داعش وکریه و شر و پیوچلو کو امبیجن داعش بیا سبب وی نقدیه و بخوره ایشین مزن چکریه جبر ویجی یعنی هاتنا پاپای روجلاتا ناوین به تایبتی عراق و هرم کردستان جبو سستکرنا اف شر و پیرچون و جبو درمان کرنا اف ایشان زیارت اکی مزن بو و پر گرینگ بو و یا تایبتی جبو ما کردان هاتنا پاپا لهرم کردستان جبو اعتبار هرم کردستان جبو پروفسیونلی عالی آسایش پروفسیونلی هرم کردستان و پیامین کو پاپا
herema Kurdistanê dan cîhanê hemû cîhanê pir giring bû. Mesela Papa dibêje min notek girtiye müsaade ve ez ê bixwînim. Dibe hûn Kurd milletekî pakin ve destê xwe yê bi rehm dirêjî van hemû pêkatiyên ayînî û netewî kiriye. Ji bo min jî dua bikin. Yani eviye bi rastî mirov hestiyar dibe. Yani tiştekî mühim e. Yani mirov ana her tiş li alî siyasetê binêre ne baş e ji xwe. Ji xwe ana ehlaqekî rojhilatê navîn de çê bûye her tiş li alî siyaset û dijîhatî tên dîzayn kirin û axaftin. û ev ziyaret tiştekî baş e. Kur jî nîşan dan ku milletekî welat misafirperwerin. Yani ne dijminê kesî ne. Eviya Papa jî zane hemû Xristiyanên ku li rojhilatê navîn û dinyayê dijîn hemû jî dizanin. Yani ana caran em ez bi xwe jî difikirim. Yani ez tarîxê xwe ana te behs kir te got meha adarê ji bo me Kurdan mehekî giring e hem şexsiyetên mezûn di nav me re çûne hem tarîxê me de diroka me de serhildanên mezin dest pê kirine. Ev serhildan ji bo çi dest pê kirine? Yani me gotiye em axa kesî bigirin, em kesî bikuşin, em neheqî bikin na. Me gotiye em dixwazin li ser axa xwe em azad bijin yani. Yên ku yê me erê em eviya dixwazin. Ji bo we jî ji bo avana jî îcab kiriye me şer jî kiriye, îcab kiriye me peyman jî çêkiriye û li ser me qetliyamên jenosîtên mezin jî çêbûne. Yani eviya jî eşkere ye her çi qaşî dünya hêla jî qabûl nekiriye, şevê xwe girtiye, lê ev rastî jî ye. Yani em Kurd ji ber ku me pir neheqî dîtiye, ji ber ku me pir zilim dîtiye, em naxwazin heqê kesî wexwin, em naxwazin heqê azadiya kesî em milletekî yan jî baweriyekî yan jî olek em asteng bikin û ji ber wî jî em azadiya xwe dixwazin, em dixwazin mesela em azad bin, ev devlet dibe otonomî dibe, tiştên federatîv dibe ferq nake. Lê em dikarin xwe îdare jî bikin. Yani ana herema Kurdistan eviya jî ispat kir. Yani bi rastî wek dewletê tevgî hereket kir û eviya jî yani ji bo pêşeroja me pir ji bo me pir tiştekî giring bû. Ya din jî herema Kurdistanê destpêkê şerê navbera Daeş yên hêzên din de şerê navbera Daeş û Kurdan de destpêke heta nuha li hemberê gelên Xristiyan hembaza xwe vekiriye em bêjin Xwedê derketiye ana li Iraqê yani nêzî 2 milyon Xristiyanan eviya ne hijmareke biçûk e. Piraniya wan koçê herema ji bo ewlehiya xwe koçê herema Kurdistanê kiriye. Eviya Papa jî zane, dinya jî zane. Yani îro eger ku Daeş têk çûye hêza Daişê kêm bûye ev bi saya Kurdan bûye. Hem li Rojavayê Kurdistanê hem li herema Kurdistanê. Mesela em dinêrin Daeş en zêde Kurdan re herîş kiriye û Kurdan bi emberê Daişê qehremaniyekî mezin nîşan daye. Ji ber wî jî Kurdan hem şerê xwe kiriye li hemberê Daişê yan jî hêzanê din û hem jî baweriyên din parastine. Hem li Rojavayê Kurdistanê hem herema Kurdistanê. û ji bo wî jî yani hatina Daişê hatina biborîne hatina Birêz Papa ji bo me pir giring bû. Hem pêşwaziya Daişê pir tiştekî xweş bû, em hemû pêkê xweş bûn û ji me de hêvî çêkir û hem peyamên Papa û ya din jî ev meseleya pûl tiştekî sembolîk bû. Lê piştî wî ev nîqaşên ku derketin dîsa nîşanê me dan ku dijminê Kurdan zindîne. Yani mejiyê wan, hişmendiyê wan li hemberê Kurdan zindîne. Ev zindîbûn çi ye? Ev dijayetî zindiye devam dike. Yani îro ji xwe dewletên dagirker em bêjin wekî İran, Tirkiye û Sûriye û Iraqê hindik bejî me şikandiye. Yani Kurd xwedê otonomîkî ne em bêjin wekî federal xwe îdare dikin lê dixwazin bibin dewlet jî. Ev ye proseseke ev devam jî dike.
û ev devletana hemû bertek nîşanda, hemû reaksiyon nîşanda. Yani yek dibe eviya skandal e, İran dibe yani zanım çi ye, Tirkiye dibêje yani zanım çi ye. Yani tehemmûla nexşa Kurdistanê nakin. Tehemmül nakin ki Kurd li sahnê dinyayê de wekî milletek serbilind cî bigirin. Yani çavê wan de mêjiyê wan de Kurd çi ne? Yani Kurd feqîr e, Kurd yani zanım çi ye, Kurd gerekî nebe Xwedê tiştê, kes bila Kurda ziyaret nekin. Ev ji gorê xwe heqlî ne. Çawa heqlî ne? Ger ku Kurd werin qebûl kirin, statuya Kurdan were qebûl kirin, vîna Kurdan were qebûl kirin, li her cihê dinyayê de tarîxê wan dibe çok. Hebûna wan jî dibe çok. Çünkü avana 100 sale, yani nêzî 100-105 sale perwerdeya xwe, tarîxa xwe, her tiştê xwe li ser direvan çêkiriye. Ev direv wexta ku em bibin hebûna Xwedê ewkekî, devletek yan jî statûyek, yan jî em werin qebûl kirin, em bigîjin azadiya xwe, ev sîstema wan, rejîma wan hemû pûç dibe, têk diçe. Ji ber wî ditirsin avana jî hebûna xwe li ser înkara Kurdan, li ser tûnebûna Kurdan ji ber ku çêkirine normal e jî bertek nîşan didin. ليه اجي از دبجم زحمته يعني جبو تايبتي جبو جهه زحمته يعني او ايج قتلام شكرن او هين قلا نكار نافي او قتلام كرنا درس من نكار التلفظ بكن ايو تشا ورن برما والحاصل از دكارم تشكي ولي بيجم بكرتي يعني زدر درجك ما في حواله دنجي اورهانجي وتشيكنك ماندانكم لازم ام كرت ev gotina Seyid Rıza giş çerçeve bikin ol dar vexin. Ev gotina ev bu. Min ez li hemberî dere û hîleyên we bi ser neketim, ew ji min re bû dert, lê min jî li ber ve çong neda erdê bila ew jî were bire be dert. Gerek ev çika me ev be. Em ê yani helal bûn kirin baş e ne xerabe yani ber bi aliyê me were em ê ji feydê jê bivînin bira gelê me pir însanê me pir eziyet kişandin qene ji ew cendera zehmetiye piçek jî nefes bisîn ew jî baş e bes em pişta xwe nespêrin em bêjin tamam xelas bû em dî xelas bûn ez dixwazim bala vî tiştî bikişînim. Kek Orhan li hev helal kirin tiştekî wisa ku dema mirov neheqiyek li hevdû dike û lê poşman dibe ji bo li hevdû werin rûpelek nû vekin bangî li hev helalkirinê dikin wa dizanim. Gelo tiştek ku dewleta Tirkî di gelê Kurdek kiriye dikevî çerçeveya li hev helalkirinê. Gelo Kılıçdaroğlu bi beyanek wa jî bi şîroveyek wa nizane ku daxwaziya li hev helalkirinê ji aliyekî de jî qebûlkirina غلطیه خواه لیبورین و ازرخواستنه جی و پشمانیه کریاره جی گلو نزانه بیا تو چه بیجه؟ ایوی دکم برنامه سرکرتی با و ایوی دکم ام کاربن بیرو رای خو جبو ملت خو پیجن دوی مسئله ده پیشی گلک هم ویا بزان بن جمهوریت Türkiye ser inkarê millet hatiye ava kirin. Eger yani helalkirinek hebe geleke pêşîl ser vî babetê mirov hevdû helal bike. Yek geleke Cumhuriyetê Türkiye viya qebûl bike ku milletê Kurd inkar kirine, milletê Ermen inkar kirine, milletê Rum inkar kirine. û cumhuriyetekî ser tinebûnê wan ava kirine. Ev zor mühim e. Ba min Kılıçdaroğlu atiye merhelekî ev hinekî şirketê ku ser dengdanê lêkolînê dikin di vî merhelê dawî de ber bi ber roj bi roj pêştir diçin û ew jî dixwazin ku heta îro nekokiyan li gel hinekî
سنوفا هەبووە هەنێکی ملەتە هەبووە هەنێکی کۆ ژیانەوان ژێئێ جاپێ فەرقتر بووە نەکۆکی لەگەڵوان هەبووە دخوازە وەکی کۆ ئەو نەکۆکیە کۆ دەورێ مستەفا کەمال وەتێ کۆ دوو پرز لەگەڵ خۆ ئینایە حتە ئیرۆ و هەردوو پرزژی مەسەلەیە هەردوو پرس گرینگە و حتى ئیرۆژی هێ باوەکی ناتیە چارەسەرکردن ئەو مەسەلە یەکیژێکی بووم پرسێک کووردە پرسێک کوردستانەیە ئاد دواژی ئێکۆ ژیانەوان نەوەکی کەمالاتە تورک بووە پرسێوان هەبووە ئەو پرس ئیرۆ پچەکی هاتیە چارەسەرکردن فقط پرسە عەسڵ کۆ داوێ لێبۆرینێ و لەگەڵ وی ملەتێ بێ هەڤدوو حەلال بکن گەلەکە پێشی ئەف جمهوریەتێک و ئیرۆ هەتیە حتە vêga ئەو خودیە rêvebirêwan berpirsêwan êku wan îdare dike dawê lêborînê miletê Kurd bikin û heq û hiqûqê wanê ku nav netewî de wekê bûye êdî nepirs yani bûye heqekî rewa yê demokratîk zimanê wan adetê wan urfê wan wan milete bide jiyankirin ew dibe merhelekî ew dibe piçekî wekê dawê lêborînê li wan bike fakat van mesela jî ew tiştine ji ber wî yekê wextî tu berê xwe bidî mejiyê Kurd û Kurdistanê ne tenê li Kurdistana Bakur li Kurdistanê Başûr jî eynî tişt hebûye 1950 de Abdülkerim Kasım wextê îhtilalê heskerî dike dibe hikûmet ew bi xwe namet şeyne bo Mala Mustafa Nemir wî dawetê Iraqê dike dibe ew ê hete îro wejiya li paş de me wer nîdamê pêk ve welateke azad ava bikin hete çî wextê hete kopiyê erd digire dûre berê xwe diyê Abdüselam Arif Saddam jî hede Saddam jî wextê derber dike û hete ku pîvî erd digire ew jî li gel Kurda baş dimeşe heta peymanekî çê dike wekê dibe hukmê zatî yani heqê otonomî hete ku tê heta heftê û çara tê heftê pênca pişt re carek dî ew îranê pêk tên ew dikin yani mabestên çi ye wextê dijminê Kurd dike tengav dibin bi rastî îro yani hikûmetê îro jî û êko wê sibê hewl dide bibe hikûmet jî tengav bûne yani hem ji ber meselê millî yê Kurda tengav bûne hem ji ber zimanê wan tengav bûne hem îdî milletê xwe nikarin têr bikin tengav bûne înce dixwazin ku werin bibin îqtidar wextê bibin îqtidar jî dixwazin xwe bi Kurda û bi hinek milletê dî xweş bikin û bêjin eva ew tiştê ku paş de maye ema wan neynin rojevê em hevdû helal bikin ji niha pê de hinek tiştê dî bînin rojevê bes qenaetê min ew e ew helwestê ku îro CHP jî digire aynî wekî helwestê Kemal Atatürk e wekî helwestê Demirelek ku çû Diyarbekir got biz Kurd realîtesînî yani got realîtê Kurdî em naz dikin dûre Mesûd Yilmaz çû got daxilbûnê Tirkiye bo Yekîtiya Avrupa li Amedê derbas be Konjî dizanin li gor destûra Iraqê sîstema federal li wê derê heye li wê derê Kurdistana federal û Îraqa merkezî bi hev re wek federalî dijîn ji bo wî jî û ji bo pêşeroja Kurdistanê jî her dem tiştê wek hilbijartinê giring in giringiya wî çi ye giringiya wî ew e ku taybet pêşî li Kurdistanê hemî hêz û partiyên Kurdistanî bi yek dengî û bi yek em bêjin bi hev re beşdarî hilbijartinê bûne lê mixabin vê carê hemen
her partiye Kurdistanî cida cida beşdarî hilbijartinê bûne. Bawer dikim yekîtî û goran bi hevrane. Wekî din jî ê mihîm ew e ku diyar ji hevra soz dane piştî hilbijartinê wê li merkezê li Bexdayê li parlamentoya Bexdayê bi hevra ji bo ku li parlamentoyê dengê baş bistînin ya ji bo ku encamên baş ji bo pêşeroja Kurdistanê bistînin wê bi hevra gav bavêjin. Ev ya ciyê kêfxweşiyê ye. Belê ji doda ye li Îrakê û li Herêma Kurdistanê hilbijartin berdewam e. Bawer dikim li gorî ku me takîb kir belkî beşdarî zaf bilind nîn be. Lê her partiye Kurdistanî dixwestin ku taybet li Kurdistanê beşdarîkî baş çêbibe û wek we jî diyar kir niha ji sedî çilê axa Kurdistanê piştî dagirkirina Kerkûkê virva ji destê Kurda derketiye û li wê derê jî Kurd dikevine hilbijartinê. Belê mihîm e ku taybet li wan dera dengê Kurdistaniya zêde be ku destê parlamenterê ku werin hilbijartin di parlamentoya da jî Kurd dikaribin destê wan xurt be ku ji bo cîvcîkirina em bêjin kanûnê esasî mada çilî û madê ku ji bo Kurdistanê giring in. Mesela em bêjin eborî û para Kurdistanê ku nayê dayîn maaşê ku nayê dayîn û tiştê war da destê wana xurt bibe. Lazim e ku di vir da dengekî baş bistînin. Ev jî ji bo Kurda gelek mihîm e. Mihîm e jî ku mihîmî jî danê em bawer dikin wê encamekî baş bistînin. Ewl li ser Ferda Cemîloğlu, Ferda Cemîloğlu çalakvan û welatpervera Kurd ku ji malbatekî gelek naskirî ya Diyarbekirê tê û demek dirêj li başûr dijiye û li wir kar dike. Lê divan salên dawiyê de nexweş bû û ji ber kanserê sîvekê mehê li nexweşxaneya Amerîka a İstanbolê jiyana xwe ji desta û koça dawî kir. Ferda Cemîloğlu wek me got ji malbateke naskirî ya Kurda hê Diyarbekir de hat ji mala Qedrî Paşa Cemîl Paşa wan. Ew bi xwe li Şamê hatibû dinê sala 1950 da. Piştre ji Şamê derbasî dirbêspiyê bûye. Di sala li gor ku ew dibêje di sala 1967 de jî dîsa vegeriya ye Diyarbekirê li wir lîsê xwendiye. Piştre li Ankarê biyolojî û li Amerîka jî doktora biyolojî kiriye. Ji sala 1980 vir ve jî Ferda Cemîloğlu di siyasetê de û di piranî jî wek çalakvanekî jinan kar kiriye. Di gelek komeleya de serokatî kiriye û di rolên pêş de cî girtiye. Ev demek dirêj jî wek me got li başûr dijiye û karê karsaziyê dikir. Em ji bo wê û malbata wê sersaxiyê dixwazin bira ciyê wê bihişt be. Kek heya tu tişkî bêjî heye ji bo Ferda Cemîloğlu? Belê ez jî gelek mixabin yani xemgînim ji ber navekî wiha kesayetek girîn ku hem di mêjiyê Kurda da heye hem jî di 20 salê dawî me navê wê dibîst. Jineka gelek aktiv bû, sembolekî Kurda bû ji ber ku malbata wê hemû hatibû nefîkirin. Ew kesên ku Diyarbekirê man ew ê ku li Sûrî başûrê Kurdistanê man têkiliya wan kut bû hinek ji wan vegeriyan çîrokekî gelek dûr û dirêj e. Lê Ferda bi xwe jinekî gelek çalak bû. Hem di warê karsaziyê da hem jî di warê rêxistinkerî ya jina û tevgera jina da gelek aktiv bû. û li başûrê Kurdistan jî 20 salê dawî ku li wir hem karê xwe dimeşand hem jî
تێکلیەکی باش پەیوەندێکی باش لور ئاوا کردبوو ئەژی سەرساوی دشینم دخوازم ji بۆ ماڵبات حەزکردنەوی wê heval û dostên wê bi rastî însanekî jinekî gelek giring me wenda kir bira serê me sağ bû. Ferda Cemiloğlu nîxaş hebû ku li ku were spartin axê li Diyarbekirê hat spartin wekî din wek te got yanî malbata wan dîrokekî dûr û dirêj li Şamê û li ciyê din dîrokeke wanê pir dirêj heye loma jî ez dixwazim li vir em zêde behsa wê nekin sibê êvarê di çarpel medyayê de Birêz Mehmûd Lewendî bernameyeke taybet beriya 10 sala hevpeyvîneke taybet li gel Ferda Cemiloğlu çêkiribû em sibê wê bernameyê diweşînin bi rastî min du cara temaşe kir bernameyê gelek faktên agahiyên balkêş dide Ferda Cemiloğlu li ser malbata xwe koçbûna wan jiyana wê li Şamê li Cizîrê li Diyarbekirê li aniha li Hewlêrê loma jî sibê êvarê bi saeta Ewropa saet 8 û ya Kurdistanê saet 9 di bernameya Mehmûd Lewendî rûpelek ji dîroka me de wê were weşandin. Ez dixwazim tiştekî lê zêde bikim niha giringiya taybetmendiya Ferda Cemiloğlu û eger meriv miqyas bi endamê malbata wan bike malbatekî gelek fireh hene vêgavê li Diyarbekirê jî hene li seranserê Tirkiye jî hene wekî malbata Bedirxaniyan lê mixabin gelek gencê wan ku îro ihtimalekî pir mezin xwe wekî Kurd nabînin ew ê ku nav wan de xwe wekî Kurd dibînin û dixwestin Kurdayetiyê xwe dîrokê carek nîşanê Kurda bidin yek ji wan jina ew bû Ferda bû lê hejmara wan gelek kêm e yani ez zanim mesela ez bi hinek ji endamên wan li kolêjê me bevra dixwand kolêja Diyarbekirê de ewana hemû karsazên gelek mezin na li Tirkiye nav û dengin lê bawer bike ku tu carî negotin em Kurd min wek min got min bernama Mehmûd Lewendî temaşe kir sibê wê were weşandin bi rastî Ferda Cemiloğlu behsa van tişta jî dike behsa dibistanên ku li Diyarbekirê ava kirine ayên taybet ku li wir dikin behsa ew kesên ku ji malbatê ku Kurdîtî nake behsa wan jî dike yanî bernameyek têra xwe tije û fireh e temaşevan ji boî min di dîroka Kurdistanê de yekemîn car ew ko ne tenê kombînasyon dîmeneka Kurdistanî li her çar parçeyê Kurdistanê diyar bû ku pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê di ser rêya Bakurê Kurdistanê de çû hewara Rojavayê Kurdistanê. Gava ku derbasbûna Bakurê Kurdistanê de me hemûyan dît û em bûn şahidê wê roja dîrokî wa dîmenên ku me bi çavê xwe dît bi hemû xelkên me ku nêzîkî wê rêyên komergetê de derbas bûn ku ez ne şaş bim derû dora 105 pêşmergew û derû dora 40 tirimbêlên leşkerî bûn besiya xweş him di wan tirimbêlên leşkerî de him di ber destê pêşmergeyan de û him xelkên Bakurê Kurdistanê gava pêşwazî dikirin hemû jî rahiştibûn ala Kurdistanê ew dîmen bi baweriya min hîşt ku careka din hestên neteweyî di her çar parçeyên Kurdistanê de şiyar be û careka din rastiyekê jî bide dagirkerên Kurdistanê ku hudûdên ku wan kêşandiye ew hudûd ji aliyê milletê Kurd ve nayê qebûl kirin ferqa parçeya ferqa milletên wan perçana tune ye ji ber ku yek millet e yek netewe ye
û xwediyê yek aleyê û doza wan jî û hestê wan jî yek e ku li bêriya doza Kurdistaneke serbixwe dikin û helwesta wan yek helwest e. Bi wê mebestê min bi awayekî pir ciddî bi rêzdarî bi bîr jî tînim û ew rojeke bi min dîrokî ye hesteke neteweyî him li Bakurê Kurdistanê him jî ew paşgotin û hin nûçe û minaqeşeyên nedicî de ku li Rojavayê Kurdistanê ji bo Pêşmergeyên Kurdistanê û taybet jî ji bo desthilatdariya Kurdên ku li Başûrê Kurdistanê de berteraf kir, da îspat kirin ku Kurd li kîjan perçeyî be her yek milletin yek netewenin û dikarin piştgiriya hev bikin û bi hev re bin ji bo dozeke hevbeş ew doz jî doza serxwebûna dewletekê ye dewleta Kurdistanê ye. Bilê. Gelek maskek aziz bo ev şîrovê tê hêja. Kek medenî cenabê te vê çûyîna Pêşmergeyên Kurdistanê ji Hewlêrê heta Kobanê çawa dinirxînî hîsekî çawa li cenabê te çêbû? û ruhekî netewî derxist holê yani ew hîs û ruhê netewî hinkî vemirî bû wextê got ewna ji Başûrê Kurdistanê hatin ketin Bakurê Kurdistanê guherin Rojavayê Kurdistanê ji bo xelasiya wir ji bo tekoşîn û herba wir bi min jî re bi milet jî re ruhkî netewî hinkî bêtir em karin bê bilind bû a diduwa yekîtî hinkî bilind kir fikra yekîtiyê hinkî bilind kir û da xuyakirin û da spatkirin got Kurd wextê got yekîtiya wan hebe bi hev re tekoşînê bikin wê bi ser kevin û dîsa da xuyakirin hek got Kurd bi hev re tekoşînê nekin yekîtiya wan tinebe stratejîk wanî netewî tinebe wê tek biçin yani ez karim bêjim erê tekoşînek gelkî mezin hebû lê wê tek biçûna çünkü silahê destê Daişê de silahê giran bûn piştî got pêşmerge hatin wir bi tanka û silahê giran ew tekoşîn bi têk leçû bi ser ket ev jî dê xuya kirin wextê got Kurd yekîtiya we hebe bi ser dikevin wextê got yekîtî tînebe têk diçin vana dê xuya kirin ji vî alî mühîm baş kek medenî mala te ava bê em derbasî xala xwe ya duyemîn bin xala me ya duyemîn hûn jî zanin Tirkî parlamentoya Tirkî biryarek girt ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo esker bişînin wir wira dagir bikin û em zanin ku li Başûrê Kurdistanê gelek bargehên dewleta Tirkî heye lê vê carê xwestin ku ji bo 2 salî ji parlamentoyê destûr derxînin lê mixabin vê carê ya jî vê carê ya rastî partiyên ku di dagirkirina Kurdistanê de xwedî rol bûn xwedî helwestin vê carê ji nakokiyên navêna xwe ya jî ji konjüktûrê yê dunyê helwestekî cuda danî yani CHP ku mîmarê dagirkirina Kurdistanê ye vê carê di esker şandin ji teskerê got na çima na yani sebebên nabûyînê divê me xwestem îşev wer bipeyvin tek medenî em ji te dest pê bikin vê carê cenabê na CHP Kemalîsta çawa şîrovet çima nagotin vê demê gelo niha li gora anayasa yani meka zagona Tirka xala heştê û heftadê
مجلس کاری حرب اعلام بکه و گورا خلا نوت دو ده دیسا مجلس لگورا حقوق ناونتوی کاری لشکری خود ارتشا خود بشینه دروی ولاتا بشینه ولاتی دی دوی تذکرانو ده تشتی başka ev hene یک جه 2 سالا ev yetkistandiyi او 4 meh pişti hilbijartina gobe 2013 hat be çekirin pişti ve hilbijartini 4 mehaji dur dişkari bişini yani hilbijartini ji derbast ki u dve tezkerede nabece jibogo leşkera az bişinim dora sinore Irak'e u mücavide ve dibece yani jibo ev tezkere hati eydan jibo go leşkera karibe bişini velatê biyanî wextê gote go welatê biyanî hemû welat dikevin nav de yani dikarê leşkera bişîne Rusya jî dikarê bişîne İran jî dikarê bişîne hemid jî dibînin şoreşa îlonê dest pê dike yanî cardinê xwedî derketin li îrada netewî û micidbûna gelê Kurd bo destveanîna mafê xwe bi rastî jî şoreşa yani îlonê ku hatî kirin tenê ne şoreşekî em bêjin bi rengê çekdarî li aliyê civakî de li aliyê siyasî de li aliyê leşkerî ve bi gelemperî em dibînin Kurdê her çarperça tê de beşdar bûne da ku li vê derfetê de bikarin mafê xwe dest bixin yanî ev jî veku çawan tivê jî zincîrekê ku helqê wê girêdayê hevin yanî li raperîna Şeyh Saîd Nemir ve ya Serhildana Araratê yan ya Simkoyê Şikak yan tê Komara Kurdistanê em dibînin şoreşa îlonê jî yek li helqê vê zincîrê ew ku neteva Kurd yanî li gor rewşa xwe di her qonaxekê de dakokî li mafê xwe yê netevî dike li ber vê jî em dibînin şoreşa îlonê kariye destkeftê mezin çêke serbarî vê ku ev jî negihîştiye armanca xwe ya ku bêvê dest bi karbûyî mixabin bi pîlanê rejîma Îranê û Iraqê û li aynî hal de piştîkirina zilhêzên veku Amerîka İngiliz ev şoreşê dibînî berê xebata wê dawî sa têk çûwe trajîdiyayekê de dawî hatiye lê îrada gelê Kurd bo destveanîna mafê wan netemiriye em dibînin li her derfetekî piştî hingê di Rojhilatê Kurdistanê cardinê xebat dest pê kiriye li Başûrê Kurdistanê aynî wisa heta ya we kerem kir ku digehe 4 sal berî niha ya ku referandumê de medît gelê Kurd vê carê bi rengekê demokratîk bi rengekî qanûnî yanî meşrû karîn bo raya giştî bo hemû dinyayê bidin xuyakirin ku çi qas bi îradene bo ew ê ku mafê xwe yê netewî desteber bikin gerçi em dibînin bi sedema ew siyaseta navdewletî ew hawkêşeyên siyasî yê leşkerî yê aboriyê ku di herêmê de mixabin hêşta jî tevgera Kurdistanê yan bêjin welatê me Kurdistan neketiye di nav stratejiya hevkêşeyên herêmî yan yê navdewletî de ku palpiştiyekî lê bête kirin em medît encama referandumê jî çawan dawiyê yanî bi trajîdiyayekî wisa xwastin têk bişkênin lê îrada gelê Kurd em dibînin niha li hemû perçê Kurdistanê Kurdê diasporayê aynî girêdayîne yanî mesela referandumê me hingê veku Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bi helbêstekî fermî me di karnevalekê de helbêsta xwe beyan kir ku me yanî diruşmek nivîsî bû plakartê de ku referanduma Başûrê Kurdistanê yanî jiyan vejîna Komara Kurdistanê ye
یعنی موسا تشبیه کرده بو که رفراندوم باشور کردستان وجینا کومارا کردستانیه یعنی لدیروکا کردستانی را دو تشتی که هنکی به هم بین گریدانی بویا راسته که مخواست از باز بکن بین مها ایلونه ده هم دزانن 29 سال بری نها هفده ایلونه ده مخابن دست رشا تروریزم دولتی رژیم کومارا اسلامی لولات المانیا رستورانتا میکونوس ده دکتر صادق شرفکندی او لیدر جهاتی گل کرد یکو پاشی دکتر قاسملو پیشنگاتیا حزب دموکرات کردستان ایران دکر به تروریسم دولتی رژیم ایران او جهات قتل کرن که دادگاه میکونوس پاشی 5 سال لیکولین مدید رژیم کومارا اسلامی لاستا هر جور ده تاوانبار کر محکوم کر او مها ایلونه و باس وان دو بیارا کر محس کرد و بیارا سیج بینم بیرا و تماش لگوری من کاک ممتاز یعنی ایریشن ایرانی و ایریشن ترکی لسر باشورین کردستانی وک به اوکی دیروکی و گریداینن هر دو دولت کولونیالیست هم ایران هم ترکیه تجاری ستاتویا باشورین کردستانی قبول نکرنه و حزم ناکن و کنگ فرصت بکوه دستیوان جوارا شرط و مرز چه بل چه دستیوان تیوه بکن اره یک سبب هم بیجن پشتی که امریکا جو خوش اوکی افغانیستان وکشاند بلکه پسیکولوژیک تاثیراویه او کنجکتورل دمکیه دمکیه ترکیه سیاست خو گوهراندیه کنسپت کی نوانیه بره دنا حدود خدا بش کردارا شر دکر لی او چند ساله پشتی خوازی که سال بلا دوام بکن گوتلاو تمام بکن yani pişti beri Türkiye dina hududên xuda bi Kurdara şer dikir lê konsepta xwe guherand îcar dervên hududên xwe ku mîsaqê millî dibêjin dest bi şerê Kurda kiriye hem başûr hem li Kurdistana Rojava û hem li derê dî ew konseptekî nû ji bo Tirkiye û ana jî di parçeyên Kurdistanê da hem Kurdistana Başûr hem Rojava da fiilen askerî wek îşgal dike û gelek jî îşgal kirine û Tirk gava ketin derekî ji wê dirê dernakevin heta ne mecbûr bin. Lê a Îranê siyaseta wan zû da waye yani İran konsepta şer li dijî Kurda ne tenê nav hududên dewleta xwe da dervên hududê xwe da jî hebû wek kek Salih jî bîranî em bi hurmet yad dikin her du serokên Partî Demokratîk Kurdistan û hevalên wan şehîd kirin û li derên dî em berê kadroyên Kurda ew danîn parçekê vî siyasetê û ev siyaseta wan berê Tirka bû müdahale dikirin Tirkan meriv dikare bêje dewleta Tirk hinek tişt di siyaseta xwe a şer em berê Kurda da ji Îranê girt derve hududê xwe em berê Kurda şer bike. İran rastî dixwaze Kurdistana Başûr çawa Tirk îşgal dikin dest pêkiriye ew jî fiîlî îşgal bikin lê ji ber ku Tirkiye endamê NATOyê Müttefîqê Amerîkayî kes ji wara rû bi rû û eşkera tiştekî nabêje rihêsanî dikevin İran wek ceribandinekî dike gav bi gav bi tiştê piçûk dest pê kir li Iraqê û pêşî li Iraqê dûra berê xwe da hewlêrê Kurda û gav bi gav û roj bi roj ewa şer zêde dike ku wek evekî navnetevî mêze dike rafşûrê navnetevî mêze dike çawa ji wara dimîne ku zemîn hazir dike ku rojekî firehtir û aktiftir müdaxaleyê Kurdistana Başûr bike. Koalisyona Almanya dest bi kar kir dibên koalisyona lambaya trafîk yani bi zivanê me kes ku sor û zer rengê wan e Sosyal Demokrat sorin zer
دموکراتین آزادن و از کسکی پارتی کسکایه کسکو سور و زر رنگیوان جرای کمین دیروک آلمانیا دا وزیر دربی جنکه چل سالیه اوزی تشتکنویه دیروکه دا پیشتی 16 ساله سروک وزیر مرکل جرای کمین دیروک آلمانیا دا جنک سروک وزیر بود چو نه اولاف شولز بو سروک وزیر هر کس مراق دکه پروگرام دان قبول کردن نوا خدا گلو ایچ بکار بینن یان هنتشتنو هنا پروگرام واندا ای بالکش جرای کمین یعنی وزیرک به اصل خو نه آلمان کوچبر جم ازدمیر بو وزیر زراعت اوزی دیروک آلمانی را تشتکنوه عادی منزی وزی آنی زبان جنک جوان 31 سالی بو وزیر اینتگراسیون ریم البالی رضوان نابیوی و کوچبر هاتی آلمانی این 6 سالی بویه بابو دیاوی روسیا هفدو ناس کرنه لوی در زوجینه پشتی روسیا هلدوشه این او 6 سالی رژیم سوسیالیست هلدوشه بابو دیاوی وقت خواندوان دچنوی داره و دزوجن امروی 6 سالی 1996 کوچبری آلمانیا دکمک پنابر تین مکلبورگ فوپومان و خانم زاروکتیاوی لویدر درواز دبه دخوینه دچه زانکویا برلینه دا پولیتیکا دخوینه مکتب ها خلاص دکه کامپا کتی دا پنابر بویه دچوی دریوی کامپی دا وک خباتکار دست بکار دکه پیچک زی شانسوی بویه دکه وزارت سوسیال منیستریوم دگره کار و بریوی سالک تقریبا مها یکی 2020 دبه وزیر اینتگراسیون ایالتا مکلبورگ فوپومان و پشتی سالک زی دبه اندام اسپیدی و اسپیدی دخل لیستا پارلمنتوی تیهل بجارتنه بچک شانسه لی جبومه جیک که خوشیه که براستی کسک جه کردستان اصلی خود نیوی ام بیش نیوی او دویجه دیاوی جبر که آسوریه یعنی کندالیه کلدانیه و او دوی باب من یعنی کوکا علیه باب عربه جباغداینه بحث کردستان زیده که چونکو چیروکاویه شخصی دا دبین معلومات آمده پیشمرگزی هبونه ما بچک برسیتاوی ما مراق کرد ما قالو او کردن درکت حالی که کمونیست بونه معلومات آوی جالیه باب او دیجی صدام شر کرنه چونه جمع کرده وک پیشمرگه دیجی رژیم بعض شر کرنه یعنی پیشمرگتی اوان جوی علیتی لی او بخو وک خود کلدانی تعریف دکه یکی خریستیان جنک جوانه ام گره که پی خوشن بوی وزیر اینتگراسیون جورکو بریوی خانمک آلمان وزیر اینتگراسیون بو براستی جمعه گلک پروبلم در خستن نخست آگاداری سر کرونا به زبان کردی درکه و موان دادگاهی پشتا قبول کردن بریوی خانمک ترک بو اصل ترک بو ایدان ازوغوز پارتی اسپیدی جهان بو وزیر اینتگراسیونه لیویا خبر گلک باشو هم گلک که خوش بون جنک زیده تجربه وینینه لیم زیرکه ام آماده نکو گلوی خواته بکن و دانستاندنه بکن موی پیروز که وک جواگا کرد لالمانیا